Dembaş, di van demên dawîn de mijareke nû opozîsyon û desthilata Tirkiye li ber guhê hev dixe. Ew mijar bêguman projeya mezin Kanal Îstanbul e. Xuya ye ew proje wê di rojên pêş de jî li nava Tirkiye bibe sedema qeyran û nakokiyeke kûr ya siyasî û aborî. Ji ber ku Şaredarê Stenbolê Ekrem Îmamoğlu û partiyên opozisyonê dibêjin ku ew bi tu avayî nahêlin ku ew proje bête çêkirin. Lê li aliyê din Serokkomarê Tirkiyê Erdogan jî bi salan e vê projeyê weke xeyalekê xwe bi nav dike û ew jî dibêje eger dinya jî xirab bibe ew ê vê projeyê çê bikin. Werin em niha bi hev re bibînin bê ka ew qenal û proje çi ye û xeyaleke çawa ye. Ew qenal di navbeyna Behra Reş û Behra Marmarayê de tê çêkirin û ava her du qenalan jî bi ser hev û din ve berdide. Bi gotineke din alternatîfeke nû ji gewiya Stenbolê re ango ji Bosforusê re tê çêkirin. Dirêjahiya vê qenalê derdora 45 kîlometre ye. Firehiya wê li jor 150 metre li bin jî 125 metre ye. Her wiha kûrahiya vê qenalê jî 25 metre ye. Tê plankirin ku hemû keştî, tankêr û wesayîtên ku di ser Bosforusê re derbas dibin, êdî bi saya vê qenalê di navbeyna her du behran de herin û warin. Helbet mebest tenê ne çêkirina qenalekê ye jî, di heman demê de bajarek jî li derdora wê qenalê tê avakirin. Li ser 453 milyon metre çargoşe bajarekî ku karibe milyonek kes li xwe bigire, tê avakirin. Li aliyê din li ser 73 milyon metre çargoşe jî balefirgeheke nû û çend beşên din yên bajarekî nû têne çêkirin. Li gorî plana Serokkomarê Tirkiye ew proje di heft salan de tê çêkirin û temenê wê yê aborî jî 100 sal e. Di ser vê kanalê re heft pirên mezin her wiha du xetên trênê û du xet jî ên metroyê jî têne çêkirin. Li aliyê din cihê ku ew kanal li ser tê çêkirin bi giştî 26,000 hektar e. Tê payîn ku milyarek û 155 milyon û 586 hezar metre çargoşe ax jî ji cihê vê kanalê bête derxistin. Helbet maliyeta vê projeya mezin jî zêde ye. Budçeyê ku jê re hatiye veqetandin 75 milyar dolar e. Gelo çima hikûmeta Tirkiye çêkirina vê qenalê ewqasî girîng û pêwîst bi nav dike û dibîne? Serokkomarê Tirkiye çêkirina vê qenalê weke beşek ji azadbûna Tirkiye bi nav dike. Ji ber ku Bosforus bi peymaneke navdewletiyê tên birêvebirin. Di sala 1936an de peymana bi navê Peymana Gewiyan ya Montreuxê hatibû îmzekirin. Li gor vê peymanê keştiyên hemû welatan dikarin bêyî ku destûr ji Tirkiye bixwazin di ser Bosforusê re derbas bibin û Tirkiye nikare tu heqî jî li wan bixwaze û kontrolekê jî bike. Her wiha li aliyê din Tirkiye nikare li derdora Bosforusê hêzên leşkerî jî bi cî bike. Vaye ew xal sedema sereke ye ku desthilat û hikûmeta Tirkiye dixwaze vê kanalê çêbike. Dema ku ew peyman hatibû îmzekirin, salane di ser Bosforusê re 3000 keştî derbas dibûn. Lê niha ew rêje gihîştiye 50 hezarî û tê payîn ku di sala 2050 yan de jî rêje bibe 100,000 keştî. Tirkiye dixwaze derbasbûna belaş ya di ser Bosforusê re bi dawî bike û ferz bike ku hemû ew keştî û tankerên navdewletî jî di ser kanala ku tê çêkirin re derbas bibe. Li gorî hin pispor û hiqûqnasan ew kanal dike ku Montreux yanî peymaneke navdewletî bête binpêkirin. Li aliyê din ji ber ku Stenbol cihekî xetereye di bin xetereya erdhêje de ye beşeke zêde ya pisporan çêkirina vê kanalê weke vexwendina erdhêjeke mezintir bi nav dike. Li aliyê din rexneyên mezin jî di hêla xwezayî de têne kirin. Ji ber ku ava Behra Reş mîneralên girantir li xwe digire, dema ku ew av beşdarî ava Marmarayê bibe, ew ê habîtata Marmarayê jî xira bike û giyanewerên di nava Behra Marmarayê de ew ê bimirin. Lê hela din rexne li ser aliyê aborî jî têne kirin. Li gorî opozisyonê 75 milyar dolar têrî wê yekê dike ku. Piraniya kêşeyên Tirkiye yên aborî bêne çareserkirin. Lê eger budçeyeke ewqasî mezin li vê kanale bête xerckirin, qeyrana aborî ya heyî ew ê kûrtir û girantir bibe. Ev nîqaş di van rojan de gihîştina asta herî bilind ji ber ku Serokkomarê Tirkiye dibêje proje dest pê dike û li hin cîhan jî zêdetir ji 300 sondajan hatine lêxistin. Xuya ye di demên pêş de qenaleke kûr û dirêj dikeve navbeyna opozîsyon û desthilata Tirkiye. Ew yek jî dide nîşan ku di rojên pêş de rojeva Tirkiye bi vê mijarê germtir û gurtir dibe.